Ah anîn ku werin mê we bina kire mala de. Til Efer te cih xerab bû hemû mal bûn jî baz dabûn wan jî. Got mê we kine mala de. Xwedên birin kirine gundikekî digot nê Kesr el Mehra. Û hev tê min e. Got ev gundikekî em birin kirinê de û em çûne hecê ji me zilamê wî felitîn pî re çûne hev tê min wî felitî bûn çûne ba wî. Em kirine wî gundikî de em neh meha li wî gundî de bûn. Xwedê me tiştek nedikir em lêk dirûniştin êre xwarin diweziandin danê de û ne şûştin bû ne tişt bû bi halekî çir bû. Pê tişt ne şixul û taliyê hinek birine ser pêz û hinek birine dar û di kolan jî re şixul û pê dikirin. Hehwa tiştekî dîke bikin nebû ne şixul bû ne emel bû xêr lêk çûn û tatin û çavê me li riyekê bû yekî ke bifelitê yekî ke ew bibê. Û Xwedê rezîl û rebenî me têra xwe dî. Piştre dake tu çawa rizgar bû? Yanî tu kî bû? Tu malbata xwe hûn her gel yek bûn? A min bi gel yek bûn, min bi bayek bûn. Ez û jintiyeke xwe bûn em vê re wan em itifaqî berdan. Çira? Xwedî wan em berdan bê çi çîkel nêv wan de bû gotin ku hûn bi kehreb dayîne em dayîne. Eh em berdan. Piştre? El piştre em berdan dû re em li kempê bûn em li qadiya bûn. Û zilamên me çûn zarwên me çûn û serê te sax bû. Û şeref û namûsa me çû, erz û edebê me çû, keç û bûkên me li Sûrî hane firûtên. Tiştek nema ke me nedî û bi serê me nehat. Koç û ma min hasir ma keysê xwe lê anî, jî re man, piştî êdî bela kirin û kirin, ew li gunde man hê êdî rabûn. Binê çi çîka wan bû rabûn li medresê de kom kirin û kirine keya de birin li ber satira û hewda de hemû kuştin mêr. Û jin ji xwe re anîne Tilehfer. Û ew jin hemû pêk ve birin li Tilehfer, li Tilehfer barit kirin ha çiya spehî ba û ciwan ba. Ed birine Sûrî min şe barit kirin û difirotin bê û bazar pît kirin. Xwedê hinek bi diresî da difirotin, hinek dane deh zilama. Û mala me li heftî mîratî birin, keysê xwe li me anîn mala koço li heftî mîratî birin. Ceb Xwedê niza pa dijmin dîn bûn, niza çi, çi çîka wan bû, çi xayeta wan bû, têra xwe çevrî bi jina kirin, ez pîş me te êd kir çi gunha mala wan xera kir. Xwedê hina di sêza rojî anî. Xwedê hinek heta niha nehatîne Sûrî ne, Xwedê ha nekuştên, teyarê kuştên û hemû terto belayê bûn bûne nehka kel kêvir ketîn. Xwedê şehîdên me heşt şehîdên min in. Xwedê Mîrza ye û Wis Mîrzay Silêman e, Wisiv ê Silêman û Newaf ê Silêman û Siûd ê Silêman ev her çar kur. Ne kurê Silêman zilamê min û û tiyên min bûn. Û du kurê di Wisiv yek Hemûd bû yek Sebhan bû. Û du don Mîrza jî yek Mihsin bû yek yek Şamil bû. Ha ev her heşt zilam ji mala me çû û xaswa me jî Êlxan bû. El Telehfer emrê Xwedê kir. Ê bi Xwedê du zarok min feletîne û fitiyekî min ey feletî ew jikî êxsîr bû hawa. Ketekî dî ji me nefeletî. Û belê jinkên min jî difeletîne di dol dewletayê de. Çûyne xaric zarok xwe be. Ê bi Xwedê jiyana kempa jî ev çevir bû. Çi heke pîstir we be yek ji nêza ne mirêke pîstir we hew kêr te be. Herekê ji me her du nefere siya kerevanêkek bû halekî çevir bû. Carna av nebû carna kehreb nebû û teneke bûne sincirên weke agir bû. Û ne zilama karî bi derekê de nêv xirkê xerîba dibû ne zilama karî çe bi derekê de bêhna zilama dî me teng bû. Zilamî aciz bû. Xwedê bi saleke em hatîne vî xerbê xelkê de yîne me got belkî wê ciyekî me çêkin. Xwedê heta niha me tiştek nedît. Vê carê sewê çilo bê. Belkî bo te meneya axê çi ye yanî mesela te dikarîbû neyê jî bes tu hatiye ser erdê xwe. Ah. Bo te ax çend muhim e? Axa muhim e, ax û wetenê zilame ji hemûyê muhimtir e. Weke ruhê zilama ye. Axa zilam tî bûyî, zilama divê dîme li wê derê bê. Bîhna zilama tî derdikeve. A nuha koç û hemû qetil û xwîn in û hemû cihê meqbera ye. Hî bîhna me tî derdikeve. Arî bi Xwedê. Sebrê me li dereke dî nayê. Me qebûl nekir. Kirin û nekirin got ne me nimêjê bigirin werine ser vî dînî me got em abid ew nabin. Bi rastî ên mezin tade lê nedikirin bes me nayt kiçik xera kir. Cib Xwedê ji li tiştê min dîtî hemû li rûniştin li ber sîhawan lê em li wî gundkê kes li mihraban hatin keçikê li weke we li tengê we dûrî ji te bê. Jineke ciwanik ba weke vê bûka me ba tatin çi dîbane DAIŞ tata nêv me dikotê yella bibin dane yekî. Ne me karîm deng kin dem bipeyivin em wisa li xwe de cehmisîn û dişewitîn li ser û em li pî digiriyan fîde nebû. Tu zanî heke piştî birine Sûrî wan feda hecî çêkirin û ê digel Telehfer de mayîn. Ji gotina me nedî piştî em bi tifaqî berdan û di sê mala baz de ku ê Telehfer hemû pêk ve birine li bîrekê werkirin kuştin. Hemû kuştin jin û mêr û zaro. Zaro veqetandin birine Sûrî. Nîvê wan zarwa hatib kita firotin. û nîvê zarwê dîl wê derê hate kuştin li Sûrî teyarê wan lîd. Hemû cedekê dixwe dike li ber dake. Weke berxê dike ji ber dakê bigirin wisa lê kir. Hinek deh salî bûn, hinek heft salî bûn, hinek neh salî bûn, hinek pênc salî bûn, heta bê du salî bir bûn. Ji ber daka girtin û dak kuştin, dak û zilam kuştin. Û du wecbe berdan carkê Du sedî î 250 hemû î î gunhay bi celte û ew bû dikala mêr bûn ew birin berdan firotin û fedreyeke dî careke dî dîsa em jî em jî 212 bûn em anîn li min şay em anîn berdan gotin got bi kehrebê hûn firotîn. Goştê zarwê wan kelandin û li ber kirin li vê Sûriyayê wan xwedê da ki tiştê tiştine digotin yanî aqil li serê zilama nedima. Gotin ku hinek firotine bi hevçend heqî dan, ku hinek bi resî dan, ku hinek hinek dane duwanzdeh zilama, hinek dane sîzdeh, ku li sûkê weke pêstanîne sûkê difirotine yek û du keç û bûk. Êdê zidiya hema û vê cesê payît koç û. Arî bi Xwedê. Mala me mîrat kirin û çîroka me xelas nebe. Ez zanim weke tu vî destê li vî kên min dikuştîne û kitekî min nema. Bes mirovên me û gundiyên me man. Ez bîjme te keç û bûk mayîne, ced'î xwe mayîne û Xwedê dibê pêş min dibê ser û şûne tiştekî wanî xwe yayî nîn. Xwedê ên me li solaxê girtin û weke melûmatê digotîn got birin li ba Bircê Hemedan kuştin û meqberê wan xwe yabû. 50 qehfî seriya hebû tî de û teswîr girtibûn û me dîtin. Em zanin û dibê ser û şûna tiştekî wan nîn. Êkey sax be ve heft salan ne carkê yekî wê goda mil derekê dîna. Wê telefona kiriban dostekî, virdeyekî, wîdeyekî wê gotba me dîne kitek nîno hima ji koço bê kitek nefelitî. Ji hinek jin û keçika derkevê ah heft Terembêlê dihiştin. Xwedê jiyana me pîstir nabê ne me cew ne me war e. Ez çi ji te re bîjim û min li ber taqît xelkê ne û me divê hûn hûn dengê me bigehîne dewleta bîjin ev hevsêrî hatiye û ne war in ne cî ne û con sayekî me çêkin û a min hebê û emane bi hemûyê ye û carkê cekî me jî çê bibên bes li ber taqît xelkê bin piştî ve çûyî bi serê me hatî. 50 qehfê seriya hebû. Meqbere me dî yekî feqîr anîbû me lê nêrî. Meqberekî mezin bû bi Xwedê ax jî bi pîde nekiribûn. Vê ca hingê menteqa li destê DAIŞ de bû. Me zanî ka kuştîne lê yek nebû axê wan bide ser. Êd koço piştî ket kuştin şefere li gund de bû axi dane ser zeft kirin. Meqberê di wan derê xistin pawa jî dîtin û karî seta koço. Ên me menteqa li destê DAIŞ de bû bi Xwedê tekî me felitî bû yekî newîra û ne yek hate bar û gunha û ne axek dane ser carkê gotin ku agir pî ket. Meqberê wan şewitî û piştî şewitî lê û lê mişt û baran jî hatin wedî di sala siyaka menteqa kete destê DAIŞ çend baran hat. Tiştek nema û kema nedî û Û bi Xwedê çû felitî hemû. Ê bi Xwedê nizapa fermanê Êzidiya em nizanin mesel na wela paka mesel zanîbane wê bûye şer û û xwe ew bê û mal mîratiya wê ber erîmê xwe daban û silah kirîban nîvî dibê silah bûn û terembêlê wan hemû der'bûn Xwedê xelkê Til Izêr û wan gunha got Got satir jî çêkirin terembêlê wan der'bûn telqelî neçûn. Şixulê ê kafir a bû ê mal mîratiyê bû. Nexwe ev ev vî DAIŞ'ê ke kirî hîç ke roja Xwedê erd û ezman daye û dinya cemidî karî seteke xwe çênebûye. Û heta em nemirin û axê ne ser me em kula hestiyê di xwe di beravû delava tevayî tiştekî nakin. Erê bi Xwedê. Me gelek dîw çû. Em ê dînê xwe parêzên û 74 fermana em terka vî dînî nadên û îşşellah Xwedê wê bi dest me ve înê ji me re ke û Xwedê heqê me li erdê nehêlê. Heqê kiçûyî. Ke xwe bê sebeb xwe bi serê me hat. Heta mirinê Em ê vî de dînî parêzên û dînê me dînekî pîroz e û me tiştek nekiriye ev hemû hate serê me. Hemû şixula qehrê û dexsê bû. Çira em êzidî et hirit paqij bûn tiştek li dilê me de nebû. Ne me malê yekî bêr, ne me talan kirê, ne me kursiya yekî jî bêr û Xwedê heqê me li erdê nehêlê. Ê hol me kirî. Di rojê dî ke bû panzdeh mehê. Av û hêstirên me nema.